Di sala 2022 de li Rojavayê Kurdistanê çendîn bûyer û pêşveçûn rûdan û hatine holê. Ku bi giştî bandoreke nerênî li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê kirine û heta weke îro jî ku dawîn roja di sala 2022 de ew bandora nerênî berdewam e. Tevgera ciwanên şoreşger ya faşîst ya ser bi qesedeva di sala 2022 de bi sedan zarok li Rojavayê Kurdistanê revandin û dezgehên arkê û rêbaz karîne navê 67 zarokan belge bikin. Cekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê êrişî zîndana Sîna'a li taxa xwêran kirin û di encamê de bi sedan pir ji qesede û yekpege hatine kuştin û bêhtir ji 200 serkirdeyên Daişê ji zîndanê reviyan. Destnîşankirina Nicholas Granger weke şandiyê Amerîkiyê taybet bo Sûriyê. Nicholas Granger jimareyek hevdîtin li gel Serokatiya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li darxistin. Peyeda jimareyek welatparêz û çalakvan bin çavkirin. Peyeda her sê nûçegihanên arkê û rêbazên News, Dara Abdo, Ahmed Sofî, Sabrî Fexrî bin çavkirin û bo dema 112 rojan di zîndanê de ew hiştin. Peyeda rêgirî li darxistina Kongirê Çaran yê Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê kir. Tevî rêgirîkirina peyeda Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê Kongira xwe ya Çaran li darxist. Rewşa Rojavayê Kurdistanê ya aborî wêran bû. Birçîbûn li Rojavayê Kurdistanê bûye diyar da. Bo dema bêhtir ji 100 rojî av li ser bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê hate birîn. Hişkesaliyê Rojavayê Kurdistanê girt û bêhtira cotkarên Kurd rastî ziyanan hatin bê ku peyeda wan qerebo bike. Bi sedan ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bi sedema leşkeriya neçar ya qesede û nebûna derfetên kar koçber bûn. Serperiştîkirina peyeda ji proseya koçberkirina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Çendîn ciwanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di rêya koçberiyê de canê xwe ji dest dan û jimareya herî mezin ya ciwanên bajarê Kobanê bû ku li ber avên Cezayirê bin av bûn û canê xwe ji dest dan. Diyardeya firotina mal û milkan ji ber nebûniyê û dabînkirina pereyên rêya koçberiyê li nava Rojavayê Kurdistanê peyda bû. Ew lehî têk çû û dizî û girtina ser malan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bû diyar da û di encamê de bêhtir ji 10 welatiyan ji aliyê dizan ve hatin kuştin û birîndar kirin. Tirkiya operasyona leşkerî ya esmanî li ser navçeyên dibin kontrola qesede de di 20 meha mijdarê de dest pê kir. Qesede û peyeda û yekpege xelkên navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê weke mertal bikardanîn û xaka Tirkiya armanc dikirin û Tirkiya bi tundî bersiv dide û di encamê de piraniya navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê vala bûn. Destpêkirina proseya armancekirina kadroyên PKK ji aliyê balafirên bê balafirvan yên Tirkiya ku di encamê de bi dehan kadroyên PKK hatin kuştin. Nûnerên Encumena Niştîmaniya Kurdî di Komîteya Destûrî û İtîlaf û Desteya Danûstandkara Sûrî de çendîn civînên herêmî û navdewletî li darxistin. 8 ofîsên Encumena Niştîmaniya Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji dêrikê ta Kobanê ji aliyê çekdarên peyedeva hatin şewtandin. Li bajarê Qamişlo çekdarên peyeda êrişî xwepêşandana aştiyana ya li dijî girtina dibistan û peymangehên taybet kir û hejmarek çalakvan revandin.